Ta ku cotyar berhemekî dirust dike, çend heyvan ked û zehmeteke zor dibîne. Celal yek ji cotyarên devera Şingalê ye, heyama çend heyva ye, di gel deh endama ji malbata xwe kar ji bo dirustkirina berhemekî dike, da ku bibe xwedan dahatî. Lê nebûna cihekî wergirtina berhemê wan ew dilgiran kiriye û di niha de 24 kêlên bacanan bi 1000 dînarî difiroşe. Bi rastî gazinên me ew in ku nêzîngî 30 saliya heta babê min jî ev karê dikir, karê cotyarî nêzîkî 30 saliya em van karê cotariyê dikin û em çi karî di nakin rastî. Teba me jî hemî li bazar yanî heme belaş e. Em ji berî du heyva sê heyvan hema zivistan bû me kêloa bacanka 1000 dînara dikirî vê gavê em 24 kêloa yanî her sal kêş van em dine bi 1000 dînara. Di ev sale de cotyarên devera Şingalê perekî zor li zevî û bostanên xwe mezaxtîne. Lê ji ber erzanbûna berhemên wan di nava bazaran de tirs û didiliyek li cem wan peyda bûye, eger ew tûşî zererên mezin bibin û çandinî û karê çandiniyê li Şingalê ber bi nemanê ve biçe. Em wek cotyarê devera Şingalê bi rastî me mesrefeke zêde li van bostana kiriye. Ji sedî hetanekî vê gavê ji sedî me 20 mesrefa xwe nedane. Mixabinî tiştê me hemû erzan têne firotin. Ez li wê baweriyê de me heke bi vî şêweyî be, bi vî karî be cotyarî li devera Şingalê êkcarî nemîne. Rêveberiya pişka çandiniyê li Şingalê jî di gel gazinên cotyara ye û eşkere dike di ev sale de wan çendîn carna daxwaz ji hikûmetê kiriye eger cihek ji bo wergirtina berhemên cotyaran bihête vekirin, lê bi hêceta hebûna du îdareyan li Şingalê daxwazên wan têne redkirin. Bi rastî gazinên felah hal cihê xwe deyne. Yanî felah ev saleke kamil e teebê dibînê teeba wî hemû li pîş çavê wî hemû bi tine diçe û hemû temenekî naynê û teqrîben bi sera avêtiye. Me gelek muhawele kir em sehekê vekin bi îtîsala cihatiyet hikûmî ve, bi telebata ve, bi munezemata ve me me gelekê teleb kir. Bes bi rastî ji ber hebûna di îdare heta nuha tiştekî me nehatiye kirin. Li sinûrê qeza Şingalê di ev sal de 1800 donimên erdê bi berhemên cûrecûr hatibûne çandin û rojane berhemê wan nêzîka 200 tanan dibe. Lê gorî gotina aliyên peywendîdar rojane pêtiviya deverê tenê bi 25 tanan ji wî berhemî heye. Nezîr Şingalî, Radyoya Selam, Şingal.